Mihemed Seîd Ozturkê rêveberê Yeketiya Dildarên Kurdî, Dilkurdê, ku dê ji Diyarbekirê pawekî rasta xwe di gel me de bûte ez ê behs bikim. Berêz Mihemed gelek spas ku hûn gel me de ne. Li demê derbas bûyî de hevkarê me ê maje amareke metirsîdar kir. Rastî jî ji bo hilbijartina waneya bijardeya Kurdiyê ji bo parsal. Zana ka çawa we agehî jî hene. Yanî 59,000 kes evên ku waneya bijarde hilbijartîn, zêdetirî 20 hezara êdî ax navê wan hatiye berzekirin. Babetî metirsîdar e, hîn vê yekê bo çi vedigerînin û ji bo ev sale tiştekê wisa metirsîdar neçêbe dê hewldanên we çi hebin? Merheba ji we re Geko. Nakê wekî her sal em ê xebatê xwe dîsa pêş dibixin. Salê berê jî tengasiyê me pir hebûn, em li nava gelê xwe em digerin. Li dayika, ji bava re, ji zaroka re, ji sebiya re me bi wan re xeber dida. Van polê ji çara heta heşta îro em derin cem bavê wan û diya wan. Ber devê deriyê mizgefta, ber devê deriyê mekteba. Li vî sal sala pênca ye, ket sala şeşa em xebatê xwe dikin. Nakê em gihatin 60,000 hebî. Salê 65% pont zêdetirê lêdan çêdibe, yanî daxwazî daxwazî zêde dibin. Li hewla Amedê tenê em bivêjin sala sala bertirê 5000 bû, nakê bûye 8000 û 8500 heb di wan dora de çêbûye. Tevê li Amedê li Amedê tenê 18,000 zarokê ji pola çara û heta heşta ne. Yanî texrîbî li gorî li gorî îstatîstîka îstatîstîkê ku em her sal dikin 60%, 65 endamê ku bijarta ziman zêde dibin. Yanî zarokê ku derza Kurdî ku bijarta wan zêde dibin. Ev jî ji me re şayiyek e. Lê di nakê de em çûn cem waliyê Diyarbekir jî, waliyê Amedê, me pê re me xeber jê girt, me got xebatê me wiha hene ji bo ji me re tengasî dernexin. Camêra gotin ku ev qanûn ji ber ku hikûmeta me me derxistiye em tengasiyê pêşiya vî tiştî nagirin. Li derekê jî tengasiyek jî çêbû bira hayê me jê hebe. Ewan mamosteyê ku li vî tiştî jê dibin astengiyê ku çê jî dike bira di wê hewarî de bira hayê me jê hebe em karibin û wana jî ji me re navê wan nivîsin û bişînin. Ser wê yekê jî nakê em gelek xebatê me wekî di hene li kolana, li nava bürokrasiyê, li nava siyasetê tabî muhatabê me îro zarokê me nin, gelê me ye. Lê dîsa jî di hêla herêma navçeyê de jî kêfxweşî û alîkarî baş heye. Mamosta Mihemed, proseya aştiyê ku nûke Tirkiye Bakurê Kurdistanê te de derbas bin, heta çi rade karîgerî li ser hilbijartina wan ya bijardeya zimanê Kurdî dê hebin? Hîn pêşbîn dikin ev sala çend serlêdan hebin, çend zimanê Kurdî hilbijirin ku bixînin nava qutabxaneyan de? Yani min baş bersiva te fam nekir. Proseya aştiyê karîgerî li ser hilbijartina dersa Kurdî dê hebit malbat zêdetir azadane bişên zarokên xwe bidine ber xwendina zimanê Kurdî. Pê çav salên derbas bûyî ve. Belê belê. Yani gelek gelek henin û çiqas jî derin êk ji hew naşî ji xencî mekteba jî zaten ew dişîn mekteba dişîn van pola ji xencî wî hawî jî dayik û bavik û xortê wekî dinê jî em jê dibên halq eğitim merkezî ya. Nizanim bi ew jî derin wira dersxane henin derin dersxana bivêjim polê wekî dinê ji xencî Milli Eğitim Bakanlığı em jê dibên Wezareta Perwerdeyê ji xencî wê jî gelek gelek gelekê taybet ew jî henin ewan xebata jî pêş dikevin û çi xwe dere hezkirina ziman zêde dibe li nava gel û li li ciyê ku saziyê pirtûkxana jî de. Pir pirtûk, firotina pirtûka, kirîna pirtûka zêde dibe û çepkirina wan pir zêde dibe û çiqas ji derin xortê me û cahilê me û gêncê me, ciwanê me bi bi herdu desta de bi vê xebatê girtine û hîn bêtirê edebiyata xwe, kultura xwe, zimanê xwe, çanda xwe, dîroka xwe Çiqas derin hîn bêtirê dielimin. Yalnız me di vira de tişkî dinê dî, me çi dî? Zarokê ku derin van polê çara û heta heşta de wexta ku derin zimanê xwe û ê zikmakiyê ku divînin ê kurdî, evan zaroka motîvasyona wan pir zêde dibe, ez bêm puanê wan yanî hêza wan ez bêm çar puan bin. Dilê nirî derin heşt puana, deh puana yanî hîn zêde hişmendiya wan çêdibe û xwezaya xwe di wê mektebê divînin hîn bêtirê li mektebê serdest dibin. Kêfa wan ji mektebê re tê û derzê wan hîn bêtirê bilind dibin û baş dibin, motîvasyona wan zêde dibe û tişkî di jî heye yanî hestê wan û netewî zêde dibe. Yanî dihî zanin ku kurd in û asîmîlasyon jî pêş nakeve. Dehî nema karî wan zaroka nema asîmîle dibin. Zanin dehî kurd in, hayê wan dehî ji wan çêdibe, xwe nas dikin. Baş e. Ez babetê tinê xwendina ji bo 5 û 6 û 7 û 8 a. Boçî bi tinê ev pole ne? Hewldanek heye li destpêka proseya xwendinê zarokên me di nava qutabxaneyan de ew mafe hebit her li destpêkê. Ew bişên zimanê kurdî weke waneya bijarde yan jî hema bi te sertaserî vê waneyê bixînin. Hîç hewldaneke wisa dê hebit paşerojê de li Tirkiyeyê em bibînî? Yani di paşerojê de vêya karê siyasetê ye. Halî hazirê de tiştek destê me de heye ev e em ji vêya baş dixwazin bidin xebitandin û armancek baş vî tiştî bigirin. Lê pêşerojê jî wexta ku ji xincî pola pola 5 û 6 û 7 û 8 de Ku dayê mesela ji pola yekê û heya çara, ez bên ji pola ji ji heşta û heya dozda de jî ku çê jî bive, li ser wê yekê jî mesela daxwaziyê me jî henin. Em pênûsa dîlekçe em jê re dibêjin, daxwaziya em dikin ji Wezareta Perwerde, ji reîs ji kuliya reîs ji reîs Erdogan re em dişînin. Dilxwaziyek em derin ba siyasetmedara ji miletwekîliya re divêjin. De ka ew jî ka kîja zemanî çêbive, bi çawî çêbive em vêya nizanin. Ew hêviya Xwedê. Ez behsa babetê mezintirîn pirsgirêk, arîşe çi ye ku dikevter pêşiya qutabiyan û malbatan ku dersa bijareya kurdî hilnebijêrin. Çikî par jî ev babeta min behs kir eger wiha ji lê hebin. Ha, Çi belê. çi çi erê Belê. çi çi ders Belê, e belê, belê. gel Ê, waneya evana kurdî tê ev te dan ku wel zaroka bikin kurdiyê hilnebijêrin. Bo nimûne derseka dînî ye, Quran xwendin e, fermûdeyên pêxemberî ne silavat xwe tu ser bin hilbijêrin. Belê, belê, belê. Belê, belê, belê. Evana yanî vî tiştî manîpule dikin. Çawa? Hinek mamoste henin yanî ez dibêjim ne kurd in. Ya ji îdeolojiyê wan, ya ji fikrê wan, ya jî ji qewmekî dinê ne. Ji bo wî hawî naxwazin vî zimanî pêş here. Ê ji bo vî hawî jî xirabiya xwe dikin yanî em bêjin daxwaziya zaroka a gelê bavê bav û dayika naxwazin bivînin. Zaroka Şaşî wan hî dişînin cînî dinê dibê mesela va siyêr heye va Quran heye dînê xwe bi elme vî zimana ka tê çi bikî tu vî zila zimanî bi elmî ka ji te rû çi bive sibdis menfîeta vî zimanî ji we re tinê ye vî vî zimanî ew ê ji we re sibdusib ew ê ji we re bive krîmînal dirûmik çê bive belkî hûn paşerojê piştî ku we mekteba qedand Ji ber vê derzê ku hûn digirin, hûn nebin mamoste, hûn nebin melim, hûn nebin hakim, hûn nebin sawcî, hûn nebin endezyar welhasilî ji bo wî hawî zaroka didin tirsandin û mesela ez bêjim îro 300 heb 350 hezar heb daxwazî heye hîna 60 hezar heb aneka ê ku ê ku girtine xistine sîstemê heye. Ev jî ev jî meselakî girîng e ji bo ku em vana jî di ortê de vî tiştî ji bo ku em hîn bêtirê ji ortê holê rakin. Gelek saziyê me û ziman hene, saziyê me û ê STK'yê henin. Em bi wan re bi hevdu re em dixebitin. Ê ro bi ro tirsa nava miletê me û Kurd hêdî hêdî dişkê, hêdî hêdî xwezaya wî çêdibe û bi vî hawî jî xebat pêş diçe yanî îro 60% jê 60 puan wexta ku em her sal daxuyanî ku zêde dibin daxwazî zêde dibe. Ev jî mahna wê ku dehî van însanê dilxerab, van însanê ku neyta wan nebaş, dehî milet wan fehm dike, zane tişkî û hatine vê tirsa, mana vê tirsê ku bitirsin tişkî namîne di ortê de. Ro bi roj jî zarokê me û malbat jî vê tiştî jî lê xwedî dertênê. Gelek spas birêz Mihemed Seîd Ozturk, Rêveberê Yeketiya Dildarên Kurdiyê, Dilkurdê hîn ji Diyarbekirê di gel me de bûn. Spas bû.